Belê temaşevanên hêja Hewlêr û Nashville bûn destexwişk. Tabîr Sindî Serokê Civata Kurdên Nashvilleê mêvanê min e. Silav bo te kekê Tabîr. Yanî nuha belkî gelek temaşevan bawer dikin tu li Nashvilleî lê tu li Zaxoyî niha tu bi xêr hatiye. Kekê Tabîr lê giringiya destexwişkbûna Hewlêr û Nashville ji bo diaspora Kurd li Nashvilleê çawa ye? Belê sipas bo vê çavpêketinê. Silav û rêz bo bînerê kenalê K24. Ez wekû Kurdek pêşehîkê pîrozbahiya xelkê Kurdistanê bi giştî dikim, taybetî Hewlêra paytext ku ev rûke em dizanin ku bi resmî hate belavkirin Nashville û her wisa paytextê me Herêma Kurdistanê bûne destexwişk. Di vê çendê de dibînim giringiyên xwe yên taybet hene. Nashville ez dişim bêjim te noke êkemîn bajêrê Emrîka ye ku hin pêşketina wê ji barê aborî de û ji warê muzîkî de û her wisa taybetmendiya xwe heye digel Hewlêra paytext ew ji her bo keltûrê me Hewlêra paytext, keltûrê me yê Kurdî. Li vê çendê de giringiya dê ew bitin dergehek tête vekirin. Ev dergehê dê bite baştirîn dergeh bo her du bajêran ku bişên dahatî de xizmeta xelkê Kurdistanê bikin, xizmeta xelkê me, revenda me Kurd, ne bes Kurd em şin bêjin me te wekû Emerîkî jî. Li vê çendê de Gelek qutabî di dergehên baş bi wan hêne vekirin, qutabiyên Emerîkî bin an jî Kurd bin, yê her qewmiyetekê bin, şên bin qesta Kurdistanê bikin, bibînin keltûrê me yê Kurdî çi ye, bibînin ferhenga me Kurdistanê çi ye û her wisa qutabiyên me yên li Kurdistanê jî şên bên Emerîka li wê jî bi xwe derfetin xwendinê hebin an jî em şên bêjin me te Ji warê aborî de ev dergehe tê vekirinê bo bisporên me her wisa ji rexê jora bazirganî ev her taybetmendiya xwe dê taybet hebitin navbera her du bajaran de. Bele. Berêz Sindî tu zor bi xêr bêyt. Dimewêt bizanim êwe wekû Encûmenî Kurdanî Nashville ڕۆڵتان چی بوو لە دەستەخوشکبوونی هەولێر و ناشڤێل و پلانتان چییە بۆ ئەوەی کە لە دوای پەسەندکردنی ئەم بڕیارە ئیدی هەولێر و ناشڤێل پێکەوە پەیوەندیەکی پتەوتر دروستکەن لە هەموو بوارەکانی کە باست کرد لە ڕووی ئابووری، کەلتووری، کۆمەڵایەتی، هونەری؟ Belê. Mêvetir ez li vêrê sipasî û destxweşiya ew komîta me eva me dirust kirî berî çendîn sal e çim bêjim me te ev proseha dest pê kir. Hê ji ser demê parêzgerê ji berê kak Umêd Xoşnawî Xwedê jê razî bitin Fersad Sofî ev proseha me dest pê kirî çendîn sal e em ê ser vê çendê em ê ser kar dikin. Rastî gelek zehmet me kêşan. Bes xweşbextane ve me şiyayî ku ev rike em dest xwe ve bînin ku ev e jî wekû şanaziyekê em pê dibin ku ev revenda me Kurd me şiya em pêk ve evê çendê bibine serî. Planê me yên dahatî de înşallah bo vê çendê me li ber e em peywendiyekê çêkin wekû cisrekê çêkin navbeyna her du banjeran de Hewlêr û Najvîl. Najvîl em şin bêjin pitiriyan caliyan Kurd li Najvîl hene zêdetir ji 20,000 Kurda li Najvîl akincî ne her ji salên 75 û heta nûke Kurd li wêrê mayne maşallah me Kurdên bi warên cûrecûr de hene bispor me hene em dişin bi rêka vê destexweşkiyê de lobî dirist kin em şin bi vê rêkê de derfetên baştir me hebin em bişin ku em hêşta bişin ku Ferhenga Kurdî navê me yê Kurdistanê li her cihekê belav bibitin. Ez bawer im rêka vê destexweşkiyê de me li ber peywendiyên nêzîk çêbikin navbeyna her du bajaran de taybetî ji bo qutabiyan. Ev e cihekî gelek giring e ku em bişin qutabiyên Emrîkî yan jî xêr qewmiyet em rêkine Kurdistanê ku bibînin Kurdistaneke heye, bibînin keltûrekê cewaz me heye. Di vê rêkê de jî em dişin çendê qutabî li Kurdistanê hene, xwedan şiyan in, xwedan hêz in, em hez dikin bihin qesda Amerîka bikin, bişin ku xizmetekê biçik li gel xwe bizivirîne ve bo Kurdistanê. Kekê Tabîr niha Nashville wekî bajarekî. Di asta Amerîka de wekî navenda country muzîk tê naskirin. Her wiha di warê aborî de bajarekî gelek bihêz. Lê wekî Kurdistana biçûk jî tê binavkirin, girêdayî we ku hûn Kurdê li Nashvillê xwedî bi bandor bûne li wê derê. Di wan warên ku Nashville dikare alîkariya Herêma Kurdistanê bike û Herêma Kurdistanê jî ev kultura ciwan ya Kurdî heyî ku bi Nashville bide naskirin, bêguman hûn ji her kesî baştir dinasin, bi çi şêweyî mirov dikare cîbicî bike? Belê. Her wek ku min amaje pê dayî Kurdên me ji her ji salên hefteya li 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 Amerîka akincî bîne, pitiriya zorbezoriya wan li Nashville de akincî bîne û sal bo salê caliya me Kurd li Nashville maşallah boştir dibitin ez çi bêjime te. Vanê vê tiştekî gelek giring heye ez hez dikim amaje pê bidim. Em weko Kurd rast e em li Amerîka dijîn, em çendîn sal em li wêrê akincî bîne lê merema me ji vê çendî ev e em weko em wek em rolê xwe bibînin her yekê di warekê de her yekê di cihekê de em bişên xizmeta Kurdistanê bikin. Ez daymen dibêjim Her kurdek ji derve hebitin şîn bi karê xwe de herêkê cihê xwe de ku bibite lobîng, bibite xizmetekê bo welatê xwe bikitin. Vija em li vê şîn bi rêka van cure cura em dişên xizmeta Kurdistanê bikin. Li vê çendê de min ez bêjim ji berî nûke gelek axiftin hatine kirinê ku ji xêr cihan ve ku Kurdên Najvîl zorberzorî li wê akincî bîne lê ku weko pêdivî xizmet nehatiye kirinê. Çendîn sal e ne bes nûke ji ber vê destexweşkiyê bes ez çi bêjime te ku çendîn sal e Kurdên herên resen, Kurdên pêşmerge, xudan şiyan, gencên me taybetî ev van salan de yê pêş ketine ji warê aborî ve, ji warê xwendinê ve ku dişên di vêrê de xizmeta Kurdistanê bikin. Her çi nebitin ku em em bişên ku tiştekê biçîk nîşanê xelkê biyanî bidin ku ji ji her ji layê perwerdê ve bitin, ji layê xwendinê ve bitin, ji her rexê ve bitin ku em şên bibine wekû nimûneyekê bo bo xelkên xwe. Em bibine nimûneyek ku carekê em bişên serferazî em bêjin Me xizmeteke biçûk bi Kurdistanê kir. Nashville çendîn sal e yê pêş dikevtin. Taybet ez çim bêjime te noke êkemîn bajêr e li seranserî Amerîka hemiyê ku ji ji warê aborî ve û ji barên muzîkî ve û ji hel keltûrî ve Nashville yê hatî yê hatiye pêş. Nashville û Kurdistanê taybetmendiya xwe yê heyî. Ez çim bêjime te ku heta wekû keşûhewayê li Kurdist keşûhewa Ya Nashville gelek nêzîk ya Kurdistanê ye. Me Nashville me dayî naskirinê Kurdistana biçîk. Xelkê me Amerîkî gelek li wêrê zanin Kurd kî ne, Kurd hene. Her ji her ji rexê muzîkî ve, ji rexê xwendinê ve, ji rexê keltorî ve Kurdê me maşallah li wêrê herî hemî dewrê xwe dibînin. Xelkê me yên baş li Nashville hene, xwedan xizmetkar in. Xudan rewişt in û herekî li cihê xwe de jî ez çi bêjime te wekû nimûneyekê bo labînga Kurdistanê. Zor spas بەڕێز تەعبیر سندی سەرۆکی ئەنجومەنی کوردانی ناشڤێل ئێستاکە لە کوردستانیت و لە زاخۆ لەگەڵ ئێمە بووی دەست خۆش. سپاس کاک تەعبیر.